Fethullah Husênî endamê Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Başûrê Kurdistanê ji Silêmanî mîvanê min e. Kak Fethullah bi xêr hatî. Behsa lihevkirina Tirkiye û Sûriyê tê kirin. Her kes meraq dike. Eger Tirkiye û Sûriyê li hev bikin, Rêveberiya Xweser qedera wê dibe çi? Amadekariyên rêveberiyê ji bo vê lihevkirina Enqerê û Şamê hene yan na? Yanî bi rastî hûn zanîn ji 19 meha çûyî di heyanî roja îro bû bû meh û rojek. Erdogan ji lotkeya Tehranê vegeriya, piştî 11 rojan çû Sûçî, piştê çû Siûdiyê, piştê çû Îmaratê, piştê çû Okranya û li Okranya jî ragihand ke ew ê nîzîk serdana Misrê bike, wê rê xweş bike ku dewletên îqlîmî û dewrûber karîbe pêwendiyê xwe li gel wan xweş bike. Belam rast e aneka çi rêkeftin Tirkiye Di çi muadelê de be, beşek bi terefek bi di çi rêkeftinê de yanî tê we wateya hanê dijî Kurd e. Û bi taybet di vê qonaxa hanê tê dijî Kurdên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet dijî projeya Rêveberiya Xweser. Ji 2012 di heya roja îro Erdogan sîlahek destî wî dinema û dijî Rêveberiya Xweser bi kar nanî. Dijî Kurdan bibûre. Piştî 2014 jî çi ji destî wî ha ji alî DAIŞ'ê de û ji alî xwe de û murtezeqê xwe de û hemû fesailên coracor ku li Tirkiyeyê perwerde dibin û li Tirkiyeyê xwedî dibin, hemûyan êrîşê Rojava ku heya roja îro projeyek heyî û waqieke kiyaneke heyî Erdogan, akp, Tirkiye razî be, ne razî be. Rast e, aneka planekî dîke îje heye. Berî wê Erdogan piştî salekê ji krîza Sûrî murahene kir got ez herim Bişar el Esed bixwim ez ê li mizgefta Emewî li mêj kim. Lê aneka diyar e Di xewn û xeyalê wî de jî aneka li gel Bişar Esed li mizgefta Emewî li mêj bike. Ev xewn û xeyalê hanê dijî miletekî kamil, dijî projeyeke kamil ewende sal ev krîza Sûrî aloztir dike û temîqtir dike û bi hezaran kes ji ser sika wan derxist û aneka jî dibêje ew koalisyona Erebî Îslamî gi deh sala zêdetirî deh sala cim xwe xwedî kir îro murahenê li ser wan dike çilo Ixwanê Misrê bi helwestekê firot aneka wê jî koalisyona Erebî Îslamî bi helwestekê bifiroşe. Erdogan li ser gelek meserata dilîze. Ev meserat jî hemî dikevin berjewendiyê hizba wî û şexsê wî û tirkbûna wî dijî kurdbûna me û dijî projeyê me siyasî dimnê waqeekî de ew waqeya henî necaheta niyê. Di dimnê me'meakê de herbeke navxweyî di Sûrî de heye, hêzên navdewletî hemû li wê derka hene, evane hemû heya aneka jî Erdogan guh û weznekê nade ti ew helwestên hene ji ber ge Erdogan ne bi hacetî helwesta ye. Erdogan bi hacetê tiştekî kirdare beramberî wan bibe. Ev lihevkirina her du aliyan wê çi tesîrê li we bike? Hûn ê çi bikin? Yanî plana we, projeya we çi ye ji bo dema pêş eger Erdogan û Esed nêzîkî hev bûn û planek li dijî Kurdên Sûrî yan jî li dijî Rêveberiya Xweser çêkirin? Belê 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 projeya wan aslan yanî di dimnê ew ew binûdên ge hatine diyarkirin û ragiyandin yanî tikarî bêje 60 sedî dijî rêveberiya xweser û dijî Kurdayê bi kul tekîd li hevhatina Esed û Erdogan divê divê derfeta hanê piştî 12 sala ji krîzeke mezin tê wateya hanîn û Erdogan wek mianeka ragiyan hemû çekê xwe bi kar anî aneka îje wê çekê rejîmê bi kar bîne destê her ya di xwîna miletê Sûrî de heye. Destê herdiya di xerakirin û wêrankirina zêdî 35 ji şarên Sûriyê heye. Xwe ji vê yekê re amade kiriye. Sunna hemû par. Bi kul tekîd, bi biryar biryar heye, biryar biryar heye. Bizanibim, hez dikim bizanibim. Rêveberiya Xweser ji çi re xwe amade kiriye? Rêveberiya Xweser waqiek û heyî murahenat bûn piştî şeş meh em hilweşin. Em ji 2014 waqi'ekin hen û roj bi roj ser astê dî em firawantir dibin û mezintir dibin. Pêwendiyê me yî leşkerî û siyasî mezintir dibe. Hêza Sûriyan Demokratîk newestiye hemû hêzên navdewletî dîtiye di vê derbarê de. Şandeyê min siyasî, diplomasî rojane eger sewan ew biron welatê Rojava yan welatê Rojavî daxilê xaka Rojavayê Kurdistanê bibin yan Bakur Rojhilatê Sûriyê rojane evane ser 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 mêza diyalogê ne. Tirkiye welatekî xeter e, aloz dike. Diyalog li ser vê tê kirin. Kesekî, tu aliyekî siyasî yan jî hevpeymanên we tu deman tu garantî dane we ku ew ê we ji êrişên Tirkiye û Sûriyê biparêzin? Heya aneka em nabêjin bereqa helwest bin. Em dibêjin haneka wekû kirdar helwest lawaz in. Helwest lawaz e ji ber ême me gotî em ne bi hacetî taqe teniya helwesta ne. Em ne ji ber gi Tirkiye, Erdogan, murtezeqî wî ji meselê helwesta fehm nakin. Eva ne kirdar ji war lazim in. Hêzên navdewletî. Eger karîbûn hindek uqûbata ferzî ser Enqera bikin yan li ser Dîmeşqê bikin lê heye aneka tê nayê wê wateya hanê ki bihêlin vana îrada wan bê şikenandin û êdî vê aloziya hanê sivik bikin. Em nabêjin bere inha bikin ji ber çareseriya siyasî esil ne destê her du welata de ye. Ji ber ewa evê hêzên navdewletî helwestê wan hebe, helwestê wan heye aneka Erdogan çi kirdarê li hundirê Sûriya dibike tê wê wateya hanê de'ma Ew kesên dîl û girtî li hundirê zindanê Rêveberiya Xweser ji irhabiyên daiş ge Erdogan ewa murahanat ser wan kir û piştî wê feşel anî û aneka tê întîqamê ji me dike. Rojane derûnên wan li ser asîmanê Rêveberiya Herêmên Rêveberiya Xweser, Rojavayê Kurdistanê disorin, diçin û tên û rojane îstihdafa serkirdeyên tên leşkerî dikin ke wana ê Ê gi DAIŞ kenandin. Ev e, ev e, ev e problema herî mezin hêzên navdewletî divê bi çavekî mesûlane lê binerin. Ev, ev projeya hanê a Erdogan îhtîlalî ye, tewesûî ye, ne şer'î ye, ne yasayî ye û bi, bi awayekî dî tê xelkê sivîn dike, dike armanc, herêma herî aram di hundirê Sûriya dike armanc û îro jî dixwaze muqayedata li gel rejîma Dîmeşqê bike li ser, li ser irsê rêveberiya xweser. Yanî tiştê ême em pê bawer in hêzeke heye, rêkeft, yanî Hemahengiyeke baş li gel hêzên navdewletî heye û em dibînin ku ev êrîşa aneka ku dest pê kirî Erdogan bi kul tekîd çiqqa wê xesaratê wê hebin bi nisbetî me lê bi kulî tekîd Erdogan jî wê nikarîbû wan necahatê xwe Baş e çima hûn gelekî cêbecê bike. Çima xeter heye kek Fethullah? Yanî tu dibînî xeter heye, ez dibînim xeter heye, hemû kurd dibînin eger Sûrî û Tirkiye li hev bikin, şertên Tirkiye hene, me niha behs kir, xeter li ser Kurdên Rojava, li ser Rêveberiya Xweser heye. Çima Rêveberiya Xweser ji niha ve amadekariyan ji wê xeterê re nake? Meselen hinek mercan, yanî çawa bêjim hinek hinek yanî hinek faktên di dest Rêveberiya Xweser de hene çima bi kar nayîne? Yanî hevpeymanên me hene, Amerîkî hene, hêzên hevpeymanan hene. Rûs hene, garantor in. Çima hûn va bi kar naynin? Hûn her demê tenê dibêjin em û Amerîka şerê DAIŞ'ê dikin. Mesele ji şerê DAIŞ'ê meztir e. Hemû li ser mêza diyalogê ye. Aslan Erdogan bi ser DAIŞ'ê vê tê. Erdogan berî wê Cebhet Nesra şand û şikestin hêna. Hewl berdewam in rêveberiya xweser newestiyaye xwe. Menatiqê me istihdaf dibin û ev xeterî em berî giştika pê dihesin û ê mutedirrê ewil û talî em in. Belam divê helwesteke kirdar hebe. Helwest ne ne bes teqeteniya Îndo Tirkiye mucered gi dirûnên xwe dişxulîn ya qesfa xwe berrî dişxulîn tê wê wateya hanê ki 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 bes direrê digihîne Kurdên Rojava ya herêmên aram di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev ya projeyeke ev projeya hanê jî rast e aneka yanî tu tu tewqîtek nehatî dîtin gi evana li hev bikin ji ber Gi di orta her du rejîma jî dê ne bes ewlo tiştekî hasan e, gi karîbin ser wan binûdên wan bo xwe danî, şert û mercên wan bo xwe danî karîbin li hev bikin. Ê aya ew koalîsyona li cim xwe xwedî kirin, aya ew penaberên li cim wan, ew murahanatên li cim wan, ew mueskeratên tedrîbê, ew nexşeyên bo wan hat dabîn kirin, ew xesaret gi Tirkiye di ber wan da, ew çeteyên bo xwe xwedî kirin. Evana hemû ew ew herêmên gi dakirkirî di hundirê desthilatdara Tirkiyê bi taybet ew şarên erebî aya Misirê vana çi ye? Ev Tirkiye ev muqayedatê ana di vê wexta hanê dike beş bûna hindek destkefte. Yani ême di wê qenaetê ne ew destkeftana rast berî giştikî ev lûtkeya ku di orta her du serokê her du rejîman çê bibe bi kul tekîd em ê mustehdefê ewil bin lê bi kul tekîd jî zerarmendê ewil eger eger em hindekî zerarmend bin wê Tirkiye û rejîma Sûrî ji me bêtir zerarmend bin. Ji ber ev welata wêran dibe, taqeteniya cografiya me întîac dibe û proja siyasî taqeteniya lay me heye û Tirkiye hewlê xwe da û êrîşa xwe yê muhtemelî 50 jî va dest pê kiriye, lê haneka rêvebe xweser heye û rojane hewlê me berdewam e ser astê siyasî, ser astê leşgerî ê me pêwendiyê me her û her baştir dibin. Fethullah Husênî endamê Nûnertiya Rêveberiya Xweser li Herêma Kurdistanê ji Silêmanî mîvanê me bûyî. Spas.